Azad Derbas endezyarê IT û Broadcast karmendê beşê IT li Rûdawê mîvanê min e. Azad xêr hatî. Ev programa Hermît çi ye? Dilbixwîn ev bernama Hermît bernamecek spyware e yanî yeka sîxorî ye. Tecessus e. Derbasî hundirê telîfonê dibe. Çi datayê di hundirê telîfonê de heye tê dizîn. Telîfona kare bike, kare rîsala bişîne. Ev bernamca han gor raportê Google û şerîkak Emrîkî yeka emnî heye jê re dibêjin Lookout. Gotiye ev şerîke tabi'ê şerîkak jê re dibê RCS Lab ev şerîke li Îtalya dimîne dibê ev bernamc tabi'e ji war e. Ev bernamcê han hatiye bikaranîn berî ana li du welatan li Kazaxistan û li Îtalya hatiye bikaranîn û vê dawiyê jî dibêjin hatiye bikaranîn li Kurdistana Sûriyê. Wek wê wek ew bernamca Pegasus yeka Îsraîlî ye ew jî tabi'ê şerîka NSO ew jî li Îsraîl dimîne ew jî şerîka Ev resmî kar dikin azad. Resmî kar. Resmî kar. Resmî kar. Baş e meselen çawa telefon tê hakkirin? Mesela telefon dest min de ye. Nav çawa zanim çawa ev telefon bê hakkirin? Mesela ez Rojava dibînim ya li vê derê dibînim. Çawa ew programa Hermît derbasî telefona min dibe? Ev bernamca Hermît taybetî ku hê xeyrî ew ê dî. Yanî xelk in gelkî zîrek, gelkî pêşketî li dû vê bernameyê de kar dikin. Wê di riya SMS-kê re lînkek ji te re tê şandin ser telefona te. Got ew SMS-ê jî de yanî şerîkak marûf di wî bajarî de şandî. Yanî bi navê yê şerîkê ji te re çîn. Yanî tu dibêje Resmî SMS-ek hatiye. Ha resmî SMS Yan jî e-mailek hatiye. Bi navê wê şerîkê şerîkak marûf di hundirê wî welatî de hatiye tu tu hest pê nakî ino wellahî tiştekî xerîb e. Wê lînkê ji te re bişîne te ew lînk mucerred tu derbas dike tu derbasî wê dibe ev bernamec spyware, malware dikeve nav mobayla te de û karê xwe dişî dike. Baş e. Ez pê nahesim weke bikarhênerê telefonê. Dema ku ev mesela SMS-ek min re hat ne yan jî e-mailek hat yan jî nameyek normal ji min re hat. Min ev vekir. Ev ez nizanim haker ev şîrketekê ji min re hatiye, şîrketeke nas kiriye. Min ev vekir. Ez nizanim ku ev Ez pê nahesim. Di telefonê de pê nahesim ku ev programeke hakkirinê ye. Mirov nabîne, nizane. Zehmet e gelkî. Ew çilo yî yanî zêdetir di çilo pe yanî vê dawiyê çawa kirin di gor raportê xwe de gotibûn di riya şerîkak înternetê re rîsalak ji te re tê şandin înternet li ser te qut dibe. Înternet li ser te qut dibe lînkê ji te re şînin di riya nefsa wê şerîkê re ji te re şîne dibê vê lînkê Derbas vê lînkê ji bo mucerred înternet vegere. Îca tê Yanî weke xizmetekê ji te re pêşkêş Wekî xizmetekê ji te re dibêje bes bi xwe tê derbas be, tê hakirin yanî tê derbas be. Dû re a didwa xelk wê çilo nas bike meselen hak bûyî gelkî zehmet e ji ber meselen gelkî meselen betarya te zû serf dibe. Betarya cihazê te zû serf dibe. Applicationên nenas kirî Ji nifşkê te telefona te derketin. Hinek pages, hinek name ji te re derdikevin xerîb in. Ku berê telefona te Ku berê telefona te tune ne. Ji te re bêjim gelek tiştê wilo. Yani hinek tiştê ku berê telefona te de tune ne, tu ji nişkê ve telefona xwe vedikî tu dinêrî ku ketine telefona te bêyî ku te download kiribe. Tamam. Bêyî ku te download kirî ji ber xwe ve application hatine dîtin. Çawa yek dikare xwe biparêze? Çawa yek kar xwe biparêze? Mesela çi bike ji bo ku nebe qurbanê hakkeran? Mamoste timî em vê dibêjin ino insan divê gelkî hayî jê hebe di riya telîfona yî re. Telîfona yî timî pê re be. Telîfona wî timî paswordê xurt li ser bin. Paswordê xwe gişa neke paswordek. Pasword yî gelkî xurt bin. Gelek remûza û gelek tiştê dî li ser danê. Telîfona xwe destê xeyrî xwe dinehêl. Tiştê herî giring çi tiştê bê pêşiya te berî ku tu kar bîne tu veke ser bixwîn. Nas bike bê ka çi di hundirê vê lînkê de yê çi di hundirê vê applicationê de yê. Gelek tişt hene xastan aliyê Android de ku open source yanî gelek Feragatê hene karin derbas bê wênê xeyrî ku Apple heye. Baş ev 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 hakkera yan jî hak ev programa hakkirinê derbasî her du sîstemên telefonan dibe? Her du telefon. Android û iOS. Bes zêdetir Android. Ji ber open source e bêtir Apple. Çima Android? Yanî ji ber yanî Open source e jê re dibêjin ew gelek cê. Cî hene, gelek cihê vala tê hene û gelek ciya jî dikare bernama jê daxe. Dikare yanî tu kuî de search bike ser înternetê dikare ji kîja ber mewqeî bi ji kîja çikî bi dikare bername dikî ji xwe daxe ser telefona te xwe pê kar bike. Eksî ew. Baş e tiştekî din meselen ev daxistina programên fermî bi riya iOS yan jî Android ku di sîstemê de hene vîrus wan re dadikevin? Mesela ez dixwazim programekê daxînim. Program ê divê tu ser bixwîne ew program cê sîqeyî yan na. Divê tu hayê te jê hebe ji bo wilo yanî divê timî xelkê me gelkî dibêjin hişyar bin xelkê dibêjin walla ne muhim ji min re mesela ma çi telefona min deyî bera derkeve ma qey ne Baş. divê tu hayê me ji me re hebe. Azad tiştekî din girîng formatkirina telefonê Çawa ye? Çareseriyeke meselen eger min şubhe kir yan jî ez pê hesiyam weke te got hinek programên ku min download nekirine ketine telefona min. Ez format bikim. Eger format bikim. Format ev hela a herî herî Yani em ji wî hakerî rizgar dibin? Eh taban. Aha edî ew namîne. Ew tiştê ku haker xistiye nava telefona min namîne. Passwordê xwe gişa bû Tê pasordê xwe gişa biguhere, tiştê got li ser din tê gişî tê biparêze dûr e tê telefona xwe heger tu format kir ji hemû tiştî çêtir e taban factory reset bike. Gelek spas ji bo van zaneriyan bi rastî ji bo ne tenê ji bo xelkê me yê ku li roj ji bo her kesê ev tiştê ku te gotin girîng e. Azad Derbas muhendisê IT û broadcast û karmendê beşê IT li Rûdawê zor spas Azad.